Yê keçikeke munasib yên xortekî munasib û jêhatî bibîn bixwaze bibînê wê çê li kutubxane ez bêjim mesela yê camieyê dixwîne, unîversîteyê dixwîne bixwaze yeke jêhatî yeke guhê xwe bide xwendina xwe nîzamî di wextê xwe de nîzamî bixwaze bibînê wê çê li mekteba meyzênê cihê mecalisê ilmê meyzênê wê li wir însanê li gora wilo wê çê Rabê ber çay û qehwê û cihê keyfê û strana û reqsê? Na. Ha, ji bo wilo însan gereke muhîtê xwe ji xwe li gora xwe çêke. Îro tê çi biçeyênê, tê siba wê mehsûlê hilênê. Ê ji bixwazim mehsûlê min çisekî baş be, ez ê ji serî ve tişta ez biçeyênim û ez ê muhîtê xwe ez ê ji xwe re hazir kim. Îro ez bixwazim di zewaca min de ez hizûrê bibînim, di heyata Zewacê de ez xweşiyê bibînim. Divê ez xortaniya xwe bi xweşî, bi rehetî, bi helalî derbas bikim. Îmtîhan, îmtîhanê Rebbil Alemîn jî hene. Lê bes carna bi însanan re xîlafê vê çêbibê jî tişteke halo heye. Yek gunehkar wextê di nîvê rê de vegerê, Xwedê Teala deriyê wî vekiriye. Me got çi? Me got ji bo xatirê xort nekevê zehmetiya vegerê ji guneh de bila gunhê wî mestûr bin. Ji bo cih de li xwe vegerê. Li Teala tu nefedehandî ji bo xatirê tu lê vegerandina wî rehet bê ji te re.